Husam Asaf welatiyekî Kurd e, xelkê gundê Kefer Zixîr yê Helebê ye, 30 salî ye. Piştî ku 10 salan li vê derê, bêhtirî 10 salan li Herêma Kurdistanê dimîne, vedigere Rojavayê Kurdistanê, diçe Helebê. Ji bo ku nasnameya xwe ya Sûrî derxîne, nasnameya xwe derdixe, lê dixwaze vegere Hewlêrê. Lê ji ber ku Dema ku ji Kurdistanê derketiye hemû katên xwe teslîm kirine, nikaribû bi fermî di riya deriyê Pêşabûr Sêmalka re vegere Başûrê Kurdistanê, neçar dibe ji xwe re riyeke din bibîne. Husam bi qaçaxî di aliyê Rebîa re derbasî Iraqê dibe, lê ji aliyê hêzên Iraqî ve tê girtin. Carekê dema ku avê vedixwe tenduristiya wî xerab dibe, têk diçe û ji bo nexweşxaneyê tê rakirin û li wê derê jiyana xwe ji dest dide. Kesên ku pê re bûne dixine hepsê, Husam canê xwe ji dest dide û ev 12 roj in termê wî li Mûsilê ye, li nexweşxaneyê ji bo malbata wî nayê teslîmkirin, nayê radestkirin. Bavê Husam dibêje qaçaxciyê ku ew derbas kiriye nasnameya kesekî din daye kurê wî û termê wî bi navê wî kesî niha li nexweşxaneyê. Her wiha bi piştî ku Husam jiyana xwe ji dest dide sê kesên ku pê re bûne li Mûsilê têne girtin. Îbrahîm Esaf bavê Husam ku 12 roj in kurê wî li nexweşxaneyeke Mûsilê ye nadin wî li stûdyo mîvanê min e. Keke Îbrahîm xêr hatî. Serçavê min keke Dilbixwîn. Serê te sax be, rehma Xwedê li kurê te be bi rastî. Rehmê li bavê te jî bibe û rehmê dinya ummetê mislimanan gî bibe. Çawa bû Kurê te li vê derê bû çend salan li vir bû, çûbû Heleb ji bo ku nifûsa xwe çê bike. Çend salan li vê derê? Kurê min bûye 12 sal vir e. Di 2011 de hate ber. Qaçaxî hate ber û vir e. Kime bîn formê xwe heye û bîn gotî yanî Cem UN katî wî hebû, qeydkirî bû. Gî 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 hebû vê rê bizir kir. Wenda kir gî Taliyê re aciz bû, got ez kê herime Sûriyê bavo. Ê me rabû axe yo wî min got kê kurê min me re me re got na ez kê herim. Rabû ez rabûm sibeda çûye kurê min ser hidûde. Çûye Helebe ewraqê xwe çêkir û gî û wextê hate Sêmêlke gotê kê dabitê te derxistî telefûnê wî bike te bila te têkê hindir. Got reqemî wî cem min tune ye. Wî nehiştin têkevin der illa îqamê jê xwestin. Wextî ha hagîn herî aciz bû. Çûye ke ez got ez nikarim werim illa qaçaxî werim. We qaçaxcî jê re dît? Na min nedî hemina qaçaxî Xwe qaçaxcî dî. Çû derî Rebîa re. Derî Rebîa re qaçaxî derbas bû. Ewa, kê were derbas bû hemina çar nefer in. Aha. Qîzkek ban raye û sê kur in. Qîzkek ew du kur in. Ewana tevî bû. Derbasî vî alî dibin. Derbas be haliyê Rebîa dibin. Baş e. Derbas vî alî dibin. Min tiştek fêm nekir. Çawa wefat dike? Wala Yani na xebera li cem e dibêje avek av vexwariye û nexweş bû çi? Va keşkek wî re ye. Baş. Va wa xortana va keşka min gotî hewene me re zindanê de. Na hepsê de ne. Na hepsê de ye. Aha. Teve dayikê xwe deyn dike dibêje ke Husem nav dest me de kete xwara. Hinga reviya. Ve yani derbas bûn. Berî ku were girtin. Berî ku werin girtin. Berî na na berî were girtin. Wana berî were girtin hagî bû. Gotê dûr eskerê Iraqî hatin wana birin. Seliman neşirta ye. Baş e. Nexweşî wî hebûn? Na. Nexweşî wî. Ji nişkê ve tiştekî avekê vedixwe û dilê wî disekine dibire. Sekinê axê û qîjikî ê tevê dibêje kê va jinê ya va mêrê min e. Mişî bi xwe re bibin nehiştin wî bi xwe re bibin. Ew ê birine zindanê kurî mişî birine xestexanê. Kengî xebera te jî çi bû ku kurê te mirî? Wala bûye du roj. Te nû pê hesiyayî? Erê wala. Baş e, niha li ku derê ye? Niha anî Meşfe Tibbil Edlî de ye Li Mûsilê. Û ez mnaşedê. Berî em munaşebe munaşede bike bi kêfa xwe tê biaxivî. Lê ez dixwazim vê bizanibim. We muhawele kir hûn biçin termê kurê Wallahî ez muhawele dikim ez naherim qaçaxî dikarim herim. Tu nikarî Ez tirsim ez tirsim min wir wana min bigirin min bikin irhabî. Ma nizam em Sûrî kî bûn irhabî. Ha tu kesekî wel Mûsilê tune biçe lê bipirse. Kesî min tune ma Kurdê me gî Kurdistan de ama em newêrin herine Mûsilê Bexdadê gî qaçaxî darin. UN li vê derê hûn qet çûne UN we muracaet kir? Walla muracae UN hîn min nekiriye. Hîn hîn taziyê ce min e. Bîn gotî ce min tazî vekirî. Qusûrê efû bike me tu ji nava taziyê re kirî. Erê walla. Anî ez zanim êşa Bavekî di. Hîn nebû du roj min tazî vekiriye û hîn kurê min natiye. Bi sîr 15 roj, bi sîr mehekê nê kurê min. Kurê min wê rê kirine mucemîdê û hîştine. 12 roj in. Erê walla. Li wir mucemîdê dê. Ew hersê jî girtîne di hepsê de ne hîn. Erê. Hîzik û Qet te te muhawele kir, hewl da tu bi wan re biaxivî? Na. Nikaribû. Nikanim. Illa va qîzike tema çîçkî Lê dinêrin Kurd in. Her sê kesê ku pê re Kurd in. Her sê Kurd in ji Til Eranê ne û û qêzek Til Haslê. Baş e. Tê çawa kurê xwe bînî tu çi dixwazî? Walla ez munaşedê hikûmetê Kurdistanê dikim kek Serok Mesûd Barzanî, kek Serok Mesrûr, kek Niçirvan belkî musaedekê me re bikin em kurê xwe wînin. Hêvî dikim alîkar bin yanî xema te ew e ku tu niha cenazeyê kurê xwe bibînî. Erê wala bes min re resmekê bijîn ino ino cewan e. Lê hûn 100% zanin li wê nexweşxaneyê. Erê em zanin serî sedî re enê wana şirtê sinûn û wana telefona me kirin. Got kurî te me jê re resmek şand. Me re got resmê wî got va ye. Va ku ra va hewa û hes ser destî xwe jî weş me, got eva ser destî wî reş me hewa ne. Tu çend sal li vir î? Ez bû wela deh sal vir im. Deh sal. Hûn xelkê Til Eranê ne? Em xelkê Kibrizgîrê ne û xelkê Til Eranê û Til Haslê giyê merî hev in. Hûn cem hev in ji xwe. Erê. Hûn gundên mentiqê Kurdê Nêzîkê hev in. Nêzîkê hev in piranî li wê derê ne. Hêvî dikim hikûmeta Kurdistanê bi te re bibe alîkar. Û kêmanî termê kurê xwe te bînin vê derê. Tu li vir veşêrî dema anîn? Erê vir veşêrim. Tu li vir veşêrî. Kur veşêrim. Li qeyna me Sûriyê. Nikarî bibiya. Nikarim. Kesê we li wir mane li til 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 Eranê û Til Haslê. Kesî me tune ne bes gundî me de ecî apî min hene werê wê rûniştine. Bes ber erdan e û ber milkî xwe ne. Dê xelas êdî hûn vê derê dimînin hûn nikarin. Em jî nikarin herin. Hêvî dikim hikûmet bi te re bibe alîkar û em ê jî hewl bidin alîkariya te bikin û ku tu bi kêmanî termê kurê xwe bînî bibînî li vê derê. Erê wala qurbana çavê me kek dilbixîn. Çavê te sax bin. Careke din serê te sax be rehma Xwedê li kurê te be. Ez miraşetekî dikim kek dilbixîn. Miraşetekî dikim nanî miletî me Sûriyê gî Li Tirkiyê ne li yanî bînê qîzê min niha li Tirkiyê. Teyb nanî kurê min mir. Ew dayikê wê mir. Kê çi tu werê qîzê min werê ya min. Ez munaşetik dikim li hikûmetê Kurdistanê belkî bînê qîzê min e û ê din e û qîzê xêlî min e. Kêmanî were ser Were ser cenazeyê ziyaretekî were yaxî. Ez qurbanê ez munaşetê hikûmetê Kurdistanê dikim kek Mesûd Barzanî û kek Mesrûr. Kek Nêçirvan. Mala te ava zor zor spas.